لگلک باجارên Bakurê Kurdistanê berfek zêde hatiye. Welatî bi hatina berfê dilxweşin. Hevkarê min Hesen Kösen ji Diyarbekirê li gel min e. Hesen di sosyal medyada ji Bakurê Kurdistanê venên gelek ciwanên berfê got hatibûn danîn hene. Lê her wiha li Bakurê Kurdistanê li gelek deveran berfa lûziyan jî peyda dike, bigirtinariyan. Li ser rewşeya gehdariyan ji tewer bigirin fermo Hesen. Cemal helbet dema ku berftê hindek astengî li ser jiyanê çê dibin lê belê piraniya welatiyan li van astengiyan nanêrin li hatina berfê dinêrin lewra berf ji bo cotkariyê ji bo cotkaran ji bo şînahiyê ji bo xwezayê bereket e ji ber vê yekê keyfa gelek welatiyan ji vê berfê re tê em niha li meydana Şêx Saîdin li qada Şêx Saîdin li saetên serê sibê ve şevê dî saet siya û pê de berfê lêkir bi rastî ev der ji berfê wisa tijî bibû bi rastî meydana Şêx Saîd û nava kuçe û bajarên Diyarbekir hemû jî lê belê Cemal di saetên serê sibehê de bi taybetî rêyên serekeyên nava bajarê Diyarbekirê jî ji berfê hatibûn girtin gelek her wiha alûzî çê bibûn qezayên trafîqê çê bibûn gelek erebe li hev qelibîn li hev xistin li gorî zanyariyan 22 kes birîndar bûn bi taybetî 22 kes birîndar bûn. Belê rewş lê belê tevî van bûyerê neyînî jî hindek di Twitterê de bi taybetî Diyarbekir di rêza yekemîn de cihgirt. Çima cihgirt? Ji ber ku welatiyên Diyarbekir di yek carê de xwe avêtin ji derve nava park û baxçeyan de çi çêkirin niha ez û cuma min îşawa bikin weke vê dibin qardanadan bi Tirkî lê belê bi Kurdî nizanim em bêjin zilamê ji berfê an ku zilamê ku ji berfê hatin çêkirin ew çêkirin bi taybetî zarokan çêkirin و وسا گزر کو دو زیتون چاوی خستن و وسا نوا همو حوشین دیاربکر مرو دکار بیجه به وی رنگی هر وها جخواره پیلیستوک در خستبون زاروکان جخواه دبستان جی گرتینه جبر کو دبستان گرتینه هند دبستان جی پیشبازی د نوا خوندکاران ده چه کرن گو کی دکاره باشترین زلامش برفه چه بکه ve dere hindek welatî hene ji derve sopayek pêxistîne sopa daran pêxistîne û xal derdorê sopê germ dike bi rastî li aliyekê meydana Şêx Saîd û bircên Diyarbekir kelha Diyarbekira dîrokî li aliyekê xwezaya berfê û li aliyekê jî sabra agir hemû bi hev re vê derê Cemal em hinekê welatîyan re sohbet bikin ez hema wisa merheba ji we re kekê merheba tu şayî Saxiyat spas dikim baş inşallah. Mala te navê te çi ye? Abdullah. Keke Abdullah îro berfat megul Diyarbekir keyfa welatiyan gelek jê re hat. Baş abi yê me jî yê millet jî ji bo erda jî baş e û wa hûn ji xwe dibînin di gundemê de ne av heye ne tişkî heye dibêjin yanî baş e vê berfê hat ji bo erda gelekî baş e yanî. Bu erdaş bu zeviyê bu avdanî ne wisa? Belê belê. Te jî zilamê ji berfê çêkir gelo? Wallahi hevalan çêkirme ne dî yanî çêkirin. Belê. Sopa ve jî gelek xweş e duyê wê jî ber bi asîmana ve diçe sopayek ji derve bi vî rengî we wisa daniye hûn çi dişawitînin dar e ne wisa? Wallahi zingin. Êzinga hûn dişawitînin hûn germ dibûn çi iş dikin çıkar dikin? Wallahi be mişê guvelnexê dikin bekşîtiye. Belê îro bêhinvedan e tehtîle? Nabê bi şev dixebitin. Hûn bi şev dixebin. Abi bi rojî li malê ne awsa. Belê gelek baş e. Cemal sopa ve sor bûye tam li gor kestane dibêjin. An jî şabalota her wiha wisa xweş bûye çayek ji vê sopêkê me ne wisa? Wallahi ça me heye ne ya ser sobêkê me. Belê. Çawa heye çaş ser sopêkê me Cemal rewş bi vî rengiye welatî xwe li ber derdora sopê her germ dikin ji aliyê din ve jî li gorî ragihandina saziya keş û hewayê sibe berfnayê du sibe berfnayê nava pênc rojan de careke din berf xuya nake lê belê mirov îşa xwe da nizane dibe ku dîsa di demekê nêztir de bê belê Cemal Belê Hesen wekî te diyar kirî berf bixwere bereketê têne ji bo cotyaran ji bo zarokan jî xoşewîstiyê xweşiyê ji bo sirûştê têne sermajîl Diyarbekirê heye Hesen tu jî here xwe germ bike spas ku ji Diyarbekirê til gel min. Hosatiya Tizban yek ji kevîntirîn pişên Sûra Diyarbekirê ku yek ji nûnerên dawîn êvê pişeyê Qasım Cinakê hewd dê pişeya xwe bidewmîne. Lê Hoseyê Tizbiyan dibêje berê wan bo gelek bajar û welatan tizbîrê dikin û karê wan niha wekî berê nîne.
هسته تزبیان قاسم جیناقل جبو کو بکاره به پیشه خو بدومینه هر صبح بر خو ده کارگاه خو د سردما پاندمیه ده وکی گلک پیشه چیکرنا تزبیان جی جروجن زحمت در باز ده قاسم جیناقل جی د ناوا و قیرانه ده جبو کو پیشه خو دست نده ده شغلم